Dê çîne mezintirîn bazarê kirîn û firotina penîrî li bajarê Wanê. Rêka penîrî nav û dengiya wî bajarî sinûrên Tirkiya derbas kirîne. Mîrbadîn li zozanên çaldêrana sinûrê Wanê hatiye û berhemê xwe yê salê ji penîrê zozana bifiroşît. Ev penîr yê çaldêranê ye. Otlî penîr e. Penîrê sîrmê ye. Nav de hêlî jî heye. Me aniye vir em dirhoş. Ev 6 meh e. Me şiriya wê ya pêz e. Pez jî hemû yê yayla ye. Pez diçêre salixa wê zehf rind e. Seba nexweşiyê, seba her tiştî penîr sormayê tune. Zehf penîrek temîz e. Pezê te çiqa zehf be, tu heqa kîlo derdixî. Pez hindik be, kîloyê hindik. Serê salê 200 kîloyî filan dirhoş. Piştî 4 salan li gelek cihên cuda cuda penîr dihate firotin. Belê ji ber kevnarî û germatiya rewaca penîrê Wanê ev bazarê taybet bû kirîn û firotina penîrî hatiye amadekirin. Qezayek Wanê ye. Ca gundê wê hene 100 120 gund 200 jî belku hebe. Nêzîkî 60 dukandar tê da kar dikin. Ev penîre bû me gunda tê. Gundê me yê milê Gülpınarê, milê Özalpê, milê Çaldıranê û Miloetê. Nav penîrê me da jî mendê heye, siyabû heye. Belê navê giyayê ye. Di sê nava giyayê tê de hene. Penîrê me yê Wanê geleke xweş e. Yani hemû giya tê heye derman e. Ew giyayê tê de jî insanı qenc dike bo her tiştî jî. Van ciheke zozan e, ciheke xweş e. Giyayê wê hemû derman in. Tiştê bîladî nadenê, tiştê ev nadene pazı, ca paz bixwetin şîrê wê yan tiştê dî derket. Ber hindî ye, yani ber ji ber pazî ye. Pazê law e, yani giyayê ye, zozana ye. Duhokê tên, Hewlêrê tên. Zaten Kurdistanê xirê jî têne vêrê. Penîrê me ji gele begem dike. Saxlemî û tam û lezatiya penîrê Wanê wekiriye ku sifreyên têştên Wanê bihêne xemlandin ji cûrê penîrê Wanê. Her ew penîr wekiriye ku têşta Wanê bibîte êk ji têştên herî bernyas li welatê Tirkiya. Her wekû Wanî dibêjin, ew têşta penîr li gel danebît, ew ne têşt e. Penîrê Wanê dûrberê çîrokoyê belki 300 sala zêdeyî bîtin, navdere li jina Tirka. Giyayêt vê, giyayêt kenena da hemû zozanêt Wanê bi xwe têne xirkirin û biharê têne xirkirin. Ji ber vê hindê penîrêt me zûratiyê ji biharê têne girtin. Em çal dikin dûrberê hat hewiya heşt hewiya bin axê da çal dikin, pişingî cara dî derdixînin û xwarina xwe pê diqetînin. Ji bilî vî bazarê taybetê kirîn û firîtina penîrî li gelek cihên dîn yên cuda cuda penîr dihête firotin. Belê tinê di nava vî bazarî da salane nêzîkî 70 tonên penîrî têne firotin û ji bilî welatê Tirkiya rewaneyî çendîn welatên din yên cuda cuda dihête kirin. Cêwaziya penîrê Wanê geştiye wî radey ku li nava bajarê Wanê bazarek taybet bû firotina cûrên penîrî û spiyatiya hat bîte amadekirin. Û bi rastî jî tama penîrî cêwaz e û her keseka seredana vî bajarê biketin, hevalên wî yan jî kesûkarînî dibêjin penîrê Wanê ji bîr nekin. Em jî ji bîr nakin. Nasir Elî Rûdaw, bajarê firotina spiyatiyan bajarê Wanê.